Sor û şîne Tesbîh kirim lê dîne Tesbîh kirim lê dîne Dilim dixwaze te bibîne Kulîlka sor û şîne Tesbîh kirim lê dîne. Çavreşe, çavreşe dilgeşe Rovek sterka binexşe Roj renge çavreşe Li ber mala me dimeşe Li ber mala me dimeşe Roj renge çavreşe Li ber mala me dimeşe Li ber mala me dimeşe. Tez kuştum, tez kuştum Nesriye Dilim dixwaze te bibîne Kulîlka sor û şîne Tesbîh kirim lê dîne Tesbîh kirim lê dîne Dilim dixwaze te bibîne Kulîlka sor û şîne Tesbîh kirim lê dîne. Ji ekranên TRT Kurdiyê siba bi xêr, roj baş temaşevanên ezîz. Dawiya heftê bi straneka rengîn bi dengê Esma Asî dest pê kir. Belê temaşevanên ezîz em her hefte ji bo we mijarên xweş û girîng amade dikin. Vê heftê jî mijara me gelekî xweş e. Weke wîn jî dizanin temaşevanên ezîz em di meha zivistanê de ne. Dema ku zivistan dest pê dike hewa gelekî sar dibe û em nexweş dikevin. Dema ku em nexweş dikevin distê me cî de diçe dermanan, îca ji xeynî dermanan em carna jî gihayan û nebatan jî bikar tînin. Îca dema ku em van nebatan bikar tînin divê em li çi baldar bin, çi diqet bikin, ev nebat tesîreke çawa li tenduristiya me dike, em ê îro li ser vê meselê biaxivin, sohbetekê xweş bikin. Hûn jî dikarin pirs û peyamên xwe ji pisporê me bipirsin. Telefona me 0506 657 53 62 kerem kin hûn jî pirs û peyamên xwe an jî silavên xwe ji me re bişênin. Gelek mêvanê min ê hêja îro di stûdyoya me de ye. Kerem kin em xêratinê bidin mêvanê xwe. Akademîsyen û fîtoterapîst Profesor Doktor Halît Demîr. Hûn bi xêr hatin. Sabî. Mamoste tu çawa yî? Şûn çanim baş. Ez jî baş im. Ez te weke mêvan nabînim mamoste tu ji bo tu jî di malbata TRT Kurdiyê de yî tu xêratî ser sera ser çawa re hatî. Em ê dest bi sohbeta xwe bikin lê em stranbêjê xwe jî nas bikin ewilî. Esmanûr Asî dest xweş gelek spas dikim. Alî Ekber Ergün Muhammed Ridvan Irga Saîm Ertem Malewava. Temaşevanên ezîz em ê dest bi sohbeta xwe bikin lê kerem kin bera ewilî vêtira me were ser ekranê. Bibîne. Meriv wextê dermanên gîhayê distîne divê hay ji çi hebe? Xwarina gîhayan tesîreke çawa li tenduristiya ducanî û nexweşiyên kronîk dike? Bersivên van pirsan û agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Belê, birêz Halît Demir tu dîsa xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Em ê îro behsa nebatan, behsa gihayan bikin. Niha jî li ber me, li ser maseya me komek giha heye, komek nebat heye. Yaxene, fêkiyê hişkirî ez dibînim niha û çaya me jî ez bêm amade ye. Çay ji me amade Em ê kiriye. yek bi yek behsa wan bikin îro. Lê îro mijara me bêtir li ser. Ev nebat divê em çawa bikar bînin. Yanî dema ku em nexweş dikevin ji xeynê êşbiran, ji xeynê dermanan ez bêjim, distê me car carna diçe van nebatan. Îca hinek kes jî, gelek kes jî ez bêjim, nizanin wê çawa bikar bînin, çawa wê dem bikin. Hin nebat tê kelandin, hin nebat tê demkirin. Ne wisa mamoste? Em ê yek bi yek îro behsa wan bikin. Îca di serî de ez veya ji we bipirsim. Dema ku em van nebatan bikar bînin, divê ewilî, di serê ewilî em li çi baldar bin, em çi diqat bikin? Gelek spas mala te ava. Yekemîn wexta van nebatan em amade dikin, tiştekî ha xeletî jî heye. Dibêjin vana ciya top dikin, civîn dikin yani wexta topkirinê de hevdu bele. Wî çaxî yek yê ça bike cîk yê viya nek ber tavê wî ya hişk bike hişk bike. Yê çi bike wexta top kir wî ya bişo piştî wî yê cîkî tarî da lê berê hewa jî derbas be hindir da vana eşk bike. Gava hişk bû yê têxe çi tiştê nota cam. Cama da wî ya salekî emrê wî heye. Yani dema wî saleke. Salekî şûnda hindirê wî nebatî çi dibe? Ev vala dibe. Yanî ez ha bijim kî antîoksîdanda wî kêm dibe, metala baş kêm dibe. Tu feydeyê namêne. Çiqa feyda ew hebe ewna kêm dibin. Yekemîn vê amade ke. Ya duyemîn yê çi bike? Vana top kir tu tişt hene. Yani fîtoterapî de tiştekî giha nebati de yekemîn wexta Eger belgê wî be yê çi bike û ya bi were demkirinê. Hene tiştekî xeletî jî hat. Dibêjin kî her tiştî em bikin ev tiştekî rind nîne. Yekê yê çi bike pêşiyê wî ya eger belgê wî be yê çi bike û ya bikelin nek bike dem bike. Eger kalkê wî be koka wî be daha zêde tiştê sert be gihayê sert be nebatê sert be û ya wî çaxî hewceyekî bikeline. Çima bikeline? Tiştê sert Zû zû derbazî nav avê nabe. Dibêjin viya substanta yekemînê etken dibêjin. Ev hindirê gava derbaz bû fîtoterapî farmakolojiya wî ya wî çaxî baştir dibe gorî laşê merva. Tiştê hişk dibe ewil nerm be ku feydeya wê jî dest pê bike ne wisa? Dest pê bike. Yanî tiştê nerm. Ez ha bêjim kî vira çi heye niha hîro heye, şîlan heye, gihayê reş heye. Şîlan Heke tu şîlan bikî tê wî çaxê bikelînî. Xêncî wî, xêngê wî tu mesela ez bêjim kî gihay çi gihayê reş wî çaxê hewce tu ya bide demkirinî. Ev tiştekî xeletî yanî her tiştî jî gorî ewa wî yanî xuleka wî dema wî dema wî lazim e. Yani ez bêjim hene tişta tu 15 20 saet nîv saet 40 deqî saetekî bike new jî tiştekî xeletî ye. Ez ha bêjim. Yan dema ku em van dikelînin an jî em dem dikin. Min got ya mamoste gelek kes nizane. Mesela em wek mînak bidin. Ixlamûr tê kelandin ne wisa mamoste? Ixlamûr tê kelandin. Yani em hebkî mînak jî bidin. Mesela li ber me aneka kîjan gihayê em ji wan jî Vê gavê mesela em ça bêjin? Mesela aneka we çi dem kir? Vê gavê me hîbiskus çêkiriye. Hîbiskus. Hîbiskus em ê niha hatmê têxinê hatmê em hatmê jî em dikarin dixine demkirinê qedera îskanekî Çav îskan nûvekî yan jî îskanekî ya jî şûşekî qedehekî avê bikelînî. Xêncî wî te av kelan qedera pênc-şeş lib heb tê ça bikî hîro dibêjin. Têxî nav eva mesela tê demkirinê. Lê belê hate demkirinê eva qedera deh deqa tê devî wî jî bigirî yani tiştekî ha heye wexta hindirê wê de maddê esansiyel û ewnê difirin ewa gelek Lînoîk asît heye, oleîk asît, lînoleîk asît heye, ev tiştana difirin. Hewce te wexta ça xwe çêkir, ça xwe te amade kir, tu devê wan bigirî. Bira ew rûnê, hindirê wan de rûnê difirin, dibêjin tirkî uçucu yağlar. Evna gava firîn, ew çaxê zêde ewa kêra merva, laşê merva, gorî feyda laşê merva de daha kêm dibe. Seba wê hewceyekî. Yanî rûn rûn jî di nav wan de heye, yağ jî di nav wan de heye. Lê rûn ew çi ye? Ew Oleik asit, linoleik asit, linoleik asit ev dibêjin çi ye? Van da yan jî em bijin rûnê yê catirî, yê tipûng van da jî ew difire. Ewa gava firî feyda wî daha kêm dibe. Hewceyeke em devê wan bigirin. Lê hene tişt hene heta deh deqa tu dikarî bide demkirinî ema ça em bijin yekî amade, hazir. Tu devra bisînî, herî marketekî bisînî û ya tu çekî wî çaxî hewce tu çar deqa, çar xuleka tu bidî demkirinê. Çima? Sê çar deqa gorî sê çar deqa ewa amade kirine, çêkirine, ewa hindirî madda wî substantîs wî derbas dibe, gorî laşê mer feyda dibe. Yanî te yekî amade hazir çayekî ez bijim ça giha gevrîk, ada çayê dibêjin tirkî. Te ewa hanî hazir amade nek deh deqa tu hewce tu nek lazim e. Wî çaxê çi dibe? Tal dibe. Wî çaxê wa gava tal bû jî tu wexta te vexar. Piştekî demekî şûnda tu cara dubare dikî dibêjî ava zehf tel bû. Giha gewrik tê demkirin ne wisa nayê kelam. Tê demkirin. Hinek tê hinek ha ez ha bêjim eger tiştekî ha heye yanî tu dikarî wiya de jî hinek gihayê qalind heye tê de wexta yê amade yanî yê hazir de tu hewce were demkirinê. Lê belê tu devre wana top bikî wana eşk bikî bînî malê wana tu veşêrî paşê tu çawa wî amade bikî çêkî wî çaxê ewna hinekî daha qalind in. Hinek biçek daha mezin in. Hewceyekî tu wana tu karî sê çar deqa jî bidî bikelînî jî. Lê belê tu ça bikelînî em ha dibêjin kî te pêşiyê tiştekî ha xêle tij ez bêjim kî bira temaşevan min gelek guhdarî bikin. Te awa xwe keland pêşiyê. Pêşiyê hinek çi dikin pê nebatê xwe, gihayê xwe, pincarê xwe daydine ser ava kel daydine ser. Ev tiştekî xeletî ez ha bêjim kî çi dibe zanî ewa tiştek hem zirarê jî dide laşê meriva. Pêşiyê tê ava xwe bikelînî ava te hat se derecî de keliya. Pişt re çê tê çapkî du deqa tê bisênî ewa ewa sed dereca berjêrî not pênc dibe. Wî çaxî tê ser de çawa xwe daynî ser. Devî bigrî. Hînga me nebatê têxin nav. Nebata xwe têxî nav qevşekî an qevdekî. Bijin qevşek an qevdek çi ye? Pênc şeş gram e. Yani pênc şeş û gram. Bir tutam yani ne? Bir tutam dibêjin rast. Ere ere. Aha wexta digrî eva çi ye? Ez ha bêjim kî eva eva qevşeke yani. Qevdek yani jî qevşeke yani hene çi dibêjin hene welata da dibêjin kî xwe hene çi dibêjin qevşek qevdek an jî bir tutam tirkî dibêjin. Tê têxî nav devî bigrî deh deqa şûnda were demkirinê piştî veqetin avayî saro germ bû şîrê germî bû da vervînî veqetin avayî vexwî. Hînga çaya me amade ye. Ça amade ye. Lê belê neva ça amade kiriye hene tişt hene jî mesela laşê meriva de dikare alerjî be gerîgî gorî wî jî tu baldariya xwe bikî. Hene nebat ez bêjim ava sûsê gihayê sûsê vir jî heye. Hinek vana vedixwin gerek pisporê viya viya bêje yani bêje kî hûn zêdetir baldariya xwe bikin. E heke laşê we de alerjî hebe hewce hûn vana bi kar neynin. An jî ez bêjim çi tansiyonayî hebe laşê wî de tansiyona mezin zext hebe wî çaxiyê çi bike hene van gihana bi kar neyne lê belê dîsa gihayê cuda cuda hene kî tu viya ez bêjim zencefûl û zerdeçal tansiyonê zêde dike. Nek hewce tu zencefûl û zerdeçal bi kar bînî. Xêncû çi ye? Qerenfîl heye, darçin heye, filfil heye, hîro heye, şîlan heye, gihayê hingiv heye, gihayê reş heye, dût heye, dû heye. Van tiştana cure cure. Bersiv, bersiliv heye, lewanta heye. Gorî tu biryara xwe dî. Îca mamoste her kes dikare van nebatan bi kar bîne. Yanî mesela exlemûr ez bawer im her kes dikare bi kar bîne. Ne wisa tu tu zerara wê wisa mezin tune ye. Lê hin giha hene em nizanin ku bedena me de çi çê dike çi çê nake. Mesela hin însan hene şekir bi wan re heye, tansiyon bi wan re heye an jî çawa bêjim nexweşiyên kronîk bi wan re heye. Yanî niha em ê tarîfan jî bidin ji bo nexweşiyên zivistanê. Ji bo ê ku dixwazin kîlo bidin yan ne tenê kîlo ez bêjim ê ku ava zêde di bedena wan de hebe ji bo ew ava zêde bavêjin em ê tarîfan bidin lê dixwazim ez veya meraq dikim yan ê ku nexweşiyên kronîk bi wan re heye dikarin her nebatî bi kar bînin. Dikare lê belê ez ha bêjim gelemperî dikare. Ema hene nexweşî hene ez bêjim çi ye gurçikê we de kêmasî heye bibek yetmezî an jî Ewa dilê wan de heye kalp yetmezî. Ewana daha zêdetir yê baldar bikin. Yê ça bikin? Hene giya hene wan da zêdetir tu wexta bikelînî an jî dem bikî bidî wana vexwin zêdetir tesîra nênîj çêdibe laşê wan de. Ez ça bêjim kî yanî yê pişikê wan de pirsgirêk hene hene kezeb wan de pirsgirêk hene wana ewna jî dikarin bikar bînin. Lê belê ew çi ne? Cure cure ne. Hene Nebat hene tu wan re dibêjî vana em pêşniyar nakin, pêşniyaz nakin. Hene kar re jî em dibêjin pêşniyar dikin. Yanî gorî çima ew çi ye? Mesela ez ha bêjim kî gurçikê wê de kêmasî hebe zêdetir tu van giha mîha vexwî her tim rojê çar cara, pênc cara, şeş cara vexwî daha jî zerarê dide. Kêmasî daha jî zêde dike. Hewceyekî yanî em tişta jiyana xwe de miletê me, jiyana me, miletê me yê Kurd yê lemperî ez ha bêjim kî jiyana xwe de çay Rojê du du dana sê dana lê belê sê çar dana zêdetir meriv venexwe. Yani hinek sibê zû vedixwin, mêvan tê vedixwe, nîvro vedixwe, piştî nîvro vedixwe, êvarê vedixwe. Şevê vedixwe dibêje ez jiyana min gelekî baş bûye, tenduristiya min gelek xurt bûye, ez van tiştana dixwim. Lê belê te vexwar, tu ava xwe jî gerekî zêde vexwî. Her tişt zêdetira wî çi ye? Jar dike meriva. Derma jî tu zêde vexwî bixwî jar dike, gihayê nebatê suriştî xwezayî jî tu vexwî jar dike jiyana meriva. Yanî ev çi ye? Di kurdî dibêjin hevsengî. Yani tirkî dibêjin denge. Hevsengiya bedena me xerab. Hevsengiya bedena me meriva, laşê meriva hewceyekî tu parastina wî gerekî ser bisenî gorî wî kijan derman, kijan kijan nebat tê vexwî û ya bizanbî an jî pisporê bizanbî yan lêkolîn bikî hinek yani ehe dibêjin dikeve ser înternetê hene daşte înternetê de ji xeletî çêdibe hewceye pispora da. Hîntirbûn daha baştir e, ez sa bêjim. Mesela aneka kesên ku tedawiyê dibînin. Mesela aneka nexweş kîjan nexweşî berbelav e zekem an jî şobe pir berbelav e mamoste. Anka vê mehê dest pê kir. Dest pê kiriye. Heta meha yeka jî meha duda jî wê dewam bike mixabin. Ji xwe ku mekteb vedibe cî cî de nexweşî jî belav dibin. Virüs e. Vîrus e yani. Jiyana wan zivistan e, ciyê sar e. Havîne tune dimirin. Erê hewaya sar de ew jî ji xwe re cî dibînin. Cî dibînin rast. Mixabin. Durust e. Îcar mesela kesên ku nexweş ket, şobe ket an jî bi zekemê ket, çû doktor, doktor derman dan we. Ji xeynî wan dermanan dikarin vana jî van nebatan jî bikar bînin. Yanî wextê bi hev re têdikevin têkiliyê dermanên ku doktoran didin û dermanên ku an jî formulên ku hûn didin, nebatên ku hûn didin. Dema ku bi hev re têkeve têkiliyê yan talûkeyek çêdibe. Tu hev re vexwî Derman ez bijim yek kete zekemî yan jî kete çi bû ew laşê wî de grîp enfeksiyon çêbû qirka wî hat gewrê wî hat şubê bû. Mikrobek dibe. Mikrobek kete laşê wî. Ser da çû doktor pizîşk dermanek da ewî derman bikar anî. Lê belê wexta ewî derman bikar hanî hew dikare vana ji bixwe vexwe lê belê du saet sê saet navbera wan de hebe. Dibêjin wexta tev hev kir çijan ez ça bêjim formîk asît hene çiya da Çiya de mesela gezgezok de formîk asît heye. Te formîk asît hindirê wî de ew kete laşê te ser de jî te aspirîn xwar, vexwar. Dermanekî êşbir. Wî çaxî çi dibe? Hev dikeve. Gava hev ket tesîra wî berjêr dike. Ne tu dikarî aspirînê de bikarbînî laşê te feyde bibe ne jî tu dikarî çi dike gezgezok, gezgezk de feyde bikî. Hewceyekî navbera wan de du saeta sê saeta dem hebe kî ew kete laşê te. Mesela te çitekî vexar, pêşê berjêr bû hate hûrê te. Hûrê te de ew çi dibe? Hêdî hêdî ew bela dibe. Ev demekî bela dibe. Heta diçe ez bijim hestiya laşê merivayê her tim ev demeke du saeta sê saeta dikişe. Xwarin jî hêsan e. Mesela ez ça bijim te proteînekî goştekî xwar ez ha mînak ha bêjim hate devê te de çi te nebû hate mîda te de ewa çi dibe hêzm çê dibe. Hêzm çê bû ewa çi dibe tripsinojen bû tripsinojen Ev tiştekî kimyevî, biyokimya, wexta hêzim çêbû bela dibe tê hûrê meriva de hûrê me de jî enzîm çêdibin. Ev ew ziravê me diva ewa çi dike ew cihê hûr de hûr nebî ewa jî hûr dike berjêr dike roviya de hêdî çêdibe. Derman jî san e. Xwarin vexwarina xurek xwarin jî xurengeh jî xurîn jî gişk san in. Yanî gi girêdayî hev in hewceyekî de tiştekî vexwar xwar Navbera wan de du saeta, sê saeta demhebekî baştir be. Xwarin jî sane. Te te xwarinekî xwar. Ser de te gihakî xwar, gihakî keliya avayî xwar, ew jî ne baş e. Lazimekî du saeta, hewceyekî du saeta şûn de bikarbînî. Yan hene tişta tu hewceye sibê zû tu xurînayî, te ça xewa xwe heşyar bû, tu wiya vexwî. Hene tişt, lê belê gelemperî gişk giha pincara da nebata da Gişk et xeletiye yani hene tişt hene xurînayî tu nikarî bixwî vexwî. Te xurîna xwar û çaxê hûrê te de piskirêk, ûser, gastrit, reflû ev tişt hebe ew daha jî zêde dike. Asît laşê meriva de, mîdê meriva de yekemîn asît zaf zaf zêde ye. Asîta pH wî jî yek û nîv û navbera du nîva de diguhere. Yani tu hesinekî çerîkekî jî têxî mîdê ewa hûr dike, issa dike gelekî perçe perçe dike davije. Îca aneka min got zivistan e mamosta hewa sar e. Tu piranî kîjan nebatan tawsiyê dikî? Hem ji bo zarokan em bêjin hem ji bo mezinan. Ya zaroka em yekemîn me eva amade kir. Em viya bêjin zarok zivistanê hene zar hene kî mesela dukxwin wexta laş nexweşî dikeve dukxwin lê belê şöbe çêdibe wan da derbaz jî nabin. Derbaz nabin ev gelekî pirsgirêk çêdibe. Dirêj zaroka da dirêj dibe yani xuk. Wî çaxê çi ye? Em rêbazekî gelek taybetî bêjin gelek baş e. Du du cure em dikarin bêjin. Em ê du cura jî bêjin. Yekemîn te îskan û şûşekî nîvek qedehek nîvek ava xwe keland. 5 6 hef hîro te avî te nav. Ewa tê de 5 6 deqayê bikelê an jî 10 deqa were demkirinê. Hîro jî tu dikarî hem bikelînî hem jî were demkirinê. Çima îro hinekî jî sert e. Hişk e. Hişk e yanî. Belê. Xêncî wî te ewa ewa 5 6 deqa keliya. Şîrek germî bû veqetîna vay bixwî. Hîdî hîdî. Lê belê zaroka re tiştekî daha taybet dibêjim şîr. Du şîr de vana bikelînî bên şeş li hîroyê xwe hildî nav îskanekî û qedexekî şûşekî avê da qedera sê çar deqa lê belê şîr be sê çar deqa hewce were kelandinê. Sê çar deqa hatiye kelandinê pişta tu viya vedqetînî davervînî vedqetînî ava şîrê wî vedixwe. Lê belê piçkekî jî Zaroka re piçekî ez bêjim 55 salî, 6 salî, 7 salî, 10 salî be çabikî kevçikî çay çariyek û zencefîl vir jî heye za tam pişa me ye. Zaroka ku ji 5 salî 5 salî zêdetir. Mesela av hîro te got mamosta me dem kir. Zarokê çend salî dikarin Du salî sê salî şûnda jî hîro dikarî bidî. Du salî yek, yek salî şûnda pirsgirêk yek heke yek be yekî berjêtir be û çaxê Zêde zênk bide xwarinê yani ev çinko dibêjin. Dikare bide xwarinê. Lê ya pênc salî şûnda pirsgirêk tune. Pênc, şeş, heft, heşt hema se sal berdewam bike pirsgirêk tune. Wexta şîr şîr veqetand şîrê xwe piçkekî jî kevçikî çaryek toza zencefîl xiste nav. Piçkekî jî zarok hene henekî ew e zanî qirka wan belkî bêşê hingiv têxe nav. Hingivekî siruştî ew jî pêşiya me heye. Erê, lora zencefîl piçkî hadin ew sama wan. Zencefîl çar kevçikî çar û yek. Yani çi ye? Tirkî dibêjin çeyrek çay kaşığı. Bi serê kevçî em Serê kevçî ye rast e durust e mala te wa. Yewiya têxe nav şîr şîr da yê hîdî hîdî gulm gulm hîdî hîdî vexwe. Lê belê ewa çi dike? Ewa mesela ez bijim tu dermanekî tibî bidî ewa devam dike lê belê modern tipa esasî em her tim dibêjin kî modern tip esas e. Ev tiştana gelemperî alîkarî piştgirî dide laşê meriva. Hewceyekî van da jî vebuxî ser de buxî zêdetir daha zû pak dibî. Lê dermanê xwe eger xar du saeta şûnda dikarî şîr jî bikî. Lê dermanê kimyevî de ez bêjim deh roja de tu pak bî van tiştê siruştî de pênc roja, sê roja, çar roja. Lê belê tiştekî haj heye. Dibêje şohbe heger laşê meriva de grîba ez bêjim nezde şohbe kîjan hebe virûs an jî bakterî laşê meriva ketibê tu baldara xwe bikî mala xwe razê heftekî tu qet tiştekî nekî baldarî bikî van jiyana xwe da tiştê nebat buxî dîsa pak dibî ev virûs heftekî şûnda laşê meriva de derdikeve lê tu derman bikarbînî pênc roj e. Ewa tibê de esa dibêjin. Gotineke. Nav gel de jî. Erê dibêjin bi dermana pênc roj bê derman jî pênc roj. Yani bi dermana pênc roj bê dermana heft roj. Heft roj. Erê du roj nav bera wan. Dîsa jî naçe. Du roj. Du roj e. Seba wî dîsa jî lê parastina laş ez bêjim emrê wî şêst û zêdetir be. Wî çaxî hene cara parastina laş kêm dibe. Parastina laş kêmbûn çi ye? Ümîn, pergela ümîn dibêjin, ümîn sîstemê. Eva gava kêm bû 65, 65, heftê heştê de wî çaxî tehlûke çêdibe hewce cî dîsa dermanê tibî jî bixwe yanî. Belê. Ez ê ji bo mezinan jî ji te formûlek bixwazim mamoste dema ku şewbe ketin, dema ku zekemê ketin lê em ê navberekê bidin, em ê hevkî bêhna xwe berdin, em ê ji Esma asîstanek godar bikin paşê em ê bi sohbeta xwe dewam bikin. Kerem ke Esma. Bejange tîreniya gewer Pel bi pel porê xwe berde ser. Esmer mîna heyva şev der lê tariya min we be wer. Esmer ka wer esmer. Esmer çavê te reşe ber xember Mijange tîreniya gewer Pel bi pel porê xwe berde ser. Esmer mîna heyva şev der lê tariya min we be wer. Esmer ka wer esmer. Esmer rûkenoka gewher Dinya min û tew seranser Esmer rûkenoka gewher Dinya min û te seranser Delalên renglover Min te wek awa kewser Delalên renglover Lê te wek awa kewser Esmer ka wer esmer. Esmer çavê te reşe ber xember Mijange tîreniya gewer Pel bi pel porê xwe berde ser. Esmer mîna heyva şev der lê tariya min we be wer. Esmer ka wer esmer. Esmer çavê te reşe ber xember Mijangên tîreniya gewer Pel bi pel porê xwe berde ser. Esmer mîna heyva şev der lê tariya min we be wer. Esmer ka wer esmer. Esma Asî dest xweş gelek spas dikim ji bo ev strana xweş mala te ava. Belê mamoste em bi sohbeta xwe dewam bikin. Beriya strana Esma te ji me re ji bo zarokan formulek te dabû. Ji bo ku dema ku zekeme dikevin, dema ku şobe dikevin bila çi bixwin ji xeynî dermanan. Îca em mezin jî mamoste mixabin em jî bi nexweşiyan dikevin, em jî bi zekemê û şobê dikevin. Nexweşiyên vîrusan em dibêjim. Di vê demê de distê me cî de diçe exlamûran mamoste. Yani erê cî de diçe exlamûr îja ji xeynî vê ji bo ku em zûtir baş bin em kîjan nebatan bi kar bînin. Niha vê gavê me çê kir hîbîskus vira me çê kir çap bikin hîbîskus gelekî zivistanê re jî gelek baş e. Li aliyê me jê re dibêjin çaya tirş jî mamoste. Çaya tirş dibêjin. Rast e latînê hîbîskus çaya tirş jî dibêjin. Ev ya gorî şîlan jî aslında birê hev in. Gorî tesîra wan vîtamîna C zêde tê de heye. Vîtamîna C. Vîtamîna dewlemendî jî heye. Vîtamîna danzdemîn heye. Dîsa hene vîtamînê zêde zêde tê de heye. Bi ya çabikeyê. Dîsa em bêjin şûşe nîvekê avê, qedeh nîvekê avê bikelîne. Me zêde kelan em bela kin piştî bernameyê. Yê çabike îskan û şûşe nîvekî, qedehek nîvek avê bikelîne. Qevşekî vir heye zaten. Eva Ew çi ye? Hibiskus gava dinê te ku çaya tirş. Çaya tirş. Yê bavêjê nav qeder eva çend deqa eva gerekî deh deqa were demkirinê. Pişte hate demkirinê da vervîne arzûm bike avayî vexwe. Hem tama wî zef xweş e hem jî eva gorî hezmê re jî baş e. Em dikarin bidine we jî. Vexwe mamosta. Kerem bikin. Spas dikim mamosta. Eva gelek taybet ez habêjim. Dîsa ez tarîfekî habêjim. Ew jî gelek baş e. Dîsa qedeh û nîvekî avê yê bikelîne. Qedeh û nîvek avê. Qirka wan birîn be û dêşe. Can ew gelekî dêşê. Belê. Pirsgirêk çi dibe? Yewiya çi bike? Dîsa qedexekî şîşek nîvekî avê bikelîne. Qewşekî tolik vir jî heye ama tolik e. Ê bê gumecî dibêjin tirkî. Belê tolik. Yê têxe nav. Qevdekî jî yê çi bike giha gevrik. Giha gevrik jî vir heye. Yê Tama têxe veya nav. xweş e bi rastî mamoste. Giha gevrik. Tamam gelek baş e. Tamaya xweş e. Giha gevrik têxe nav. Eva 5 û 6 deqa bira were an bikelîne. An jî Deh deqa dikare bikelîne. Giha gevrek hinekî tiştekî çi ye, hinekî qalind e, hinekî çi ye, gorî bî sert e. Dikare wî hem bikelîne hem jî were demkirinê. Hên jî wî ewa deh deqa hate demkirinê. Veqetîne ewa wî ya. Nîvê wî gargara bike, nîvê wî jî vexwe. Ew çi dike? Qirka meriva da ew zekem, ew tiştê nexweşiyê dinê kîjan nexweşiye be, êş çi be, şube çi be, ewa paqiş dike. Yani ez ha bijim kî Gargara vî ya da tu gargara bikî bi kar bînî dermanê hena cara diçe doktor pizîşk ew dide ha nota fisfis tu qirka xwe ew dikî û ya baştir dibe ya tesîra wî. Me we ceribandiye yanî. Û ya jî dikare bi kar bîne ev ya jî dikare bi kar bîne. Bele. Ev jî yê mezina re em dikarin pêşniyar bikin wan re. Bele sata te xweş mamoste. Îca ev nebatên ku te ji me re behs kir mamoste hem ji bo zarokan hem ji bo mezinan heqeten jî gelekî bi kêr tê bi rastî. Îca em pîrek ez bêjim ez sewaleke ji bo xwe jî ez bipirsim û ji bo hemû pîrekan ji bo hemû jinan ez bipirsim. Dema ku em piçkê kîlo distênin cî de distê me diçe navê kurdî ez bawerim dibêjin çaya kesk dibêjin yeşîl çay. Çaya kesk ez bêjim. Cî de distê me diçe Weya mamoste. Yani lê hin jin hin hevalên min hene heta varê ji distê xwe bernadin. Yani ew jî bawerim zirareke mezin dide bedena me. Ji bo ku ew ava laşa me laşê me de ew ava zêde biçe em pir bikar tînin. Dixwazim veya ji te bipirsim yani ev talûke ye ne talûke ye roje çend heba çend qedeh em vexwin. Ew dibêjin obezîte lê belê qelevbûn zêdetir laşê meriva de avbûn çêbûn rû dom dombûn çêbûn rûbûn çêbûn ev kîlogirtin Gelek pirsgirêk e lê ça şîn, çay hişîn vir jî heye zaten pêşiya me heye çay hişîn. Ez ha bêjim kî eva çaya gelek taybet e ser vî jî 10,000 xebat hatiye çêkirinê lîteraturê de tu wexta berhema tu lêkolîn dikî lîteraturê de dinêrî çavkaniya de 10,000 hatiye çêkirinê. Lê belê tiştekî ha tehlûke jî heye ez ha bêjim heke laşê meriva de canê meriva de tansiyona mezin hebe zekem Wî çaxî tu viya eva çi dike eva du puan an sê puan tansiyon dixere zêde dike. Ez ça bijim rojê tu pênc cara vexwî ev tehlûke ye. Hewceyekî heke tansiyonan hebe yekemîn yê çi bike tansiyona xwe bipîve viya tansiyona hebe rojê danekê an du dana zêdetir bikar neyne. Em her tim dibêjin dibêjin ki tansiyon hebe tu ça şîn ça hişîn zêdetir nexwî bikar neynê laşê gorî laşê merva kî Tansiyon zêde nebe. Ha te tansiyon hebe çarde be, panzde be, şanzde be lê belê danê carekî dikare vexwe. Yê viya ça vexwe viya dikare eger ya amade be hazir be dîsa yê çar deqa bê demkirinê ya malê da be an jî devra bîne wî çaxê hewce viya çi bike yê çi bik bikelîne. Kelandî dikare vexwe. Xêncî wî tansiyonê ra Dîsa me gava dinê got zencefîl û zerdeçal jî zêde tansiyon zêde dikin. Yani Yani ê ku tansiyona wan heye. Tansiyonan hebe, tansiyona bilind hebe, hewce ewna jî jiyana xwe baldarî bikin. Wana jî zêde danek an du dana zêdetir bira venexwin. Yani ewnê qelevbûnê ra ez ha formülasyonekî bêjim gelek baştir dibe. Belê, Hem baştir e. laşê wan da av çêdibe yani ev berjê dawê jî Ödem dibe jî ödem ava çêdibe. zêde. Lê ava zêde çêdibe, edap çêdibe, kêm Edap çêdibe. çêdibe, rast. Wî çaxê jî pirsgirêk e. Formülasyonekî niha bêjim eva dût an jî tû dibêjin. Tû. Tû. Qedera deh liba. Yê heşk yê spî hewce em ya sabêjin kî bira. Spî. Yê spî heşk. Yê de çapke de heva vana bigire. De hev jî çi bigire şîlan. Şîlan. Çi din Tirkî kuşburnu. Kuşburnu. Ya jî Tirkî dibêjin dut. Ê heşkirî. Yê heşk, yê eşk. Yê vana çi bike pêşiyê bi bi kêrekî orta wan qul ke. Hewce. Çima? Tu viya ha bav jî nav avê eva bikelê eva derbas nabe zêde. Tê çap kî pêşê van qul kî evê hindirê wî da ew çi ye vîtamîna C, vîtamîna devle, devlemendî, danze ew çi bê ew derbas wîr be. Ew wexta derbas bû jî ev çi dike laşê meriva da çiqa avbûn zêde çêbe kêm çi be ödem çêbe wana berjêr dike. De heva şîlan de hev jî yê çi bike dûtê xwe hilde îskan nîvekî avê qedeh nîvekî avê şûşe nîvekî avê bikenîne têxe nav evê deh deqa agirê kêm ser tifikê tifik dibêjin sane hene herêma dibêjin ocak tifik ser gazê ser ocak ser gazê yê qedera deh deqa yê were çi bike bikelê hêdî hêdî bikelê deh deqa şûnda Yê çi bike pişkekî deh deqa daha bisene ew çi şîrê germî bû. Gava şîrê germî bû yê wiya veqetîne awayî vexwe. Nek hewce vana bixwe. Ha dikare tû bixwe tûyê wî eger şekrê wî tune be dikare Ku em bixwin jî eynî tesîrê dike mamosta ê ku şekrê wan tune yanî. Heta ku em dem bikin û bikelînin em rasterast em deh heb şîlan û deh heb tûyê hişkirî em bixwin eynî fayde me bibînin? Nabe. Nabe ne wisa gerek. Çima nabe ez ha bijim kî Hine tişta tu bikelînî substantî wî derbaz etken madde dibêjin ewa derbaz dibe. Tiştê feyde hindirê wî kimyeviyê baş ne kimyeviyê neyînî. Kimyeviyê baş çi ye? Gorî laşê meriva feyde çê dibe, laşê meriva tenduristiya meriva baştir dike, beşerojê de meriva daha xurttir jêhatî dike, her tim alîkarî dike em wana behsê wan dikin yanî. Seba wî hewceyekî tu bikelînî kî Hindirê wî ey madde derbazî nav avê be, ey avê de jî gorî nexweşiyê de edabê de here wîya bigre wî çi bike bikuje. Ev yekemîn. Ya duyemîn lê tu çi bikî ixlamûr te gava dinê got her tim em vedixwin. Em pir vedixwin. Malê de sibê zû ha tiştekî ha ji xeletî ez zûya pêjim paşê devam bikim. Zarok jî vedixwin yanî ixlamûr herkes vedixwin. Ixlamûrê de pirsgirêk tune. Hene tişt hene Giha pincara de tu tu her tim dikarî bikar bînî. Yanî sê meha bikar bînî, mehekî navber bidî ev tiştana nêniyê wan kêm in. Yekemîn çi ye? Beybûn, papatya. Bir heye zaten. Duyemîn ixlamûr e. Ev tişta sêyemîn catir ye. Çaremîn çi ye? Pûng e. Pêncemîn çi ye? Şîlan e. Şeşemîn çi ye? Dû. Ev tiştana zêdetir tesîran melîsa vir jî heye. Evna Hewceyekî meriv mala xwe de vana her tim hema se evna bisenin. Lê belê emrê wan me gava dinê got raf dibêjin ömrü yek sal. Zêdetir bû ew tesîr namîne. Salek di qavanoza cam de em bêjin ne? Cam. Lê devê jî tê bigirî eger cikî de hewa hewe kurm dikeve. Kurm çêdibe yani laşû dikeve wê hindirê wê şûşê de. Hewceyekî wî camê de ewa muhafiza bike. Îca te got mesela zencefîl û zerdeçal tansiyona mirovan zêde dike mamoste. Îca ez veya jî ji te pirsim kîjan nebat ji bo tansiyona mirovan, ji bo şekira mirov, şekirê mirovan baş e? Yani niha nexweşiyên tansiyon û şekir jî me temaşe dikin. Dibe. Gelek nexweşiyên ê ku şekir bi tansiyon bi wan re heye mamoste êdî ji dermanan pir aciz dibin mixabin. Rast e. Cana çiqa dermanan bikar bînin jî tansiyona wan hildikişe an jî pir dadikeve an jî şekerê wan hildikişe dadikeve. Ji bo ku him tansiyona wan hem jî şekerê wan di sînorekê de be, hevsengiya hevsengiyeke de be divê kîjan nebatan bikar bînin. Rast e yekemîn şîlan. Şîlan ne wisa tam wextê wan e jî aneka. Dema wî ye, wextê wî ye şîlan dikare bikar bîne, hîbîskus bikar bîne lê belê gihayê penceşêr. Gihayê penceşêr Tirkî dibêjin testere dişli aslan pençesi. Hmm, testere dişli aslan pençesi. Hmm. Niha ev jî eynî şey. Tirkî dibêjin ya testere dişli aslan pençesi. Navê jî cuda ye. Navê gihayê penceşêr. Eva gelekî ser vî xebat min bixwe jî laboratuvarê de xebitî me ev gelekî girîng e. Yani seva wî jî hindirê wî substantê wî jî antioksîdanta wî jî zêde ye. Ev ya yê çi bike îskanekî û şûşekî qedexek nîvek avê bikenine qevdekî an qevşekî têxe nav Eva hinekî çi ye eşq biye hinekî zêde ye. Yê pênc şeş deqa bikelîne. Pênc agirê kêm de pênc şeş deqa bikelîne. Şîrê germî bû, saro germî bû viya davervîne, veqetîne, parzûn bike, vexwe. Viya sibê zû zikê birçî na. Taştêya xwe xwer. Du saet piştî taştê dikare viya bikarbîne. An jî beriya nonê fîravîn nîvro. Mesela ça bikim xwarin xwarinê nîvro tê bixwî beriya wî nîv saet 40 deqe tu karî beriya wî tu karî viya bikar bînî. Wî çaxê viya mehekî berdewam bikî 15 roja tê bikar bînî pêşiyê. 5 roja navber bidî 15 roja daha berdewam bikî. Çima? Taybetmendî tiştekî ha heye. Gava tu van giha pincara tu pêşniyar dikî laşê meriva tu ser hev ser hev hemasa bixwî vexwî ew çi dibe hîn dibe tiştekî hînê van Dermanê siruştî, xozayî, nebat ciha pincar dibe. Ji tesîr kêm dibe, ne? Tesîr elê hîdî hîdî kêm dibe. Tê pênc rojan navber bidî, pênc roja şûnda dîsa berdewam bikî. Û çaxî çi dibe? Feyda daha zêde çê dibin. Hewce tu wisa bikî. Xêncî wî ananas. De ananas mesela ça bijim wî fêkî tu bixwî, vexwî ew jî avbûn, laşê meriva de kêmbûn, edapbûn, enfeksiyon, ödem, Ev tiştana çi dike? Zêdetir berjêr dike. Zerzevat. Dibêjin min gotina te qut kir mamoste qaşlê ananasa jî dema ku em bikelînin û vexwin dibêjin ew jî tesîreke zêde li bedena mirovan dike ji bo ew ava zêde. Dibe. Yanî em hem ananas bixwin hem jî qaşlê wan jî em navêjin. Rast e. Qaşlê wan jî em bikelînin ne wisa? Rast e. Ew gelek girîng e ananas li antioksîdanta ez ça bijim glutatyon peroksidaz, glutatyon esterans dibêjin antioksîdantê herî mezin. Wan gelek zêde ye wan da. Kivî. Dîsa tu wexta laşê meriva da edap kêm hebe, enfeksiyon hebe, kivî bixwî ewa berjêr dike. Şîlan dîsa yalîkî da berjêr dike. Dîsa ez hat tiştekî bêjim zencefûl û zerdeçal li ser vî jî xebat heta 15000 xebat heye. Vê gavê tu lîteraturê de lêkolîn bikî ser PubMed binivîsî qedera 15000 ser zencefûl û zerdeçal xebat çêbiye Lê min bi xwe jî laboratuvarê de taybetî ser xebitî me yanî. Encam tiştekî min ser jî kongra danzdemîna ser Hîpokrat navnetewî jî min veşandin kiriye çap kirine yanî. Sebayî hewceyekê em her tim jiyana xwe de giha pincara têxine jiyana xwe. Lê yê siyemî ça bêjim Melissa, Melissa officinalis dibêjin li latînî navî. Ev jî gelekî gihayekî taybet ye. Viya jî tu karî bikarbînî. Ev çi ye? Yelîkî hen laşê meriva rehet çî dike yanî ha bêjim xeya meriva baştir dibîne, meriva daha relaks dike. Gorî jiyana meriva daha meriv kêfdar dibe, xweş dibe, jiyan daha pir didomîne. Hewceyeke em vana têxine jiyana xwe. Belê, saet xweş mamoste em ê dewam bikin hîn. Lê wextê me hîn heye mamoste ecela me tune em ê yek bi yek behsa nebatan hîn bikin. Lê em ê dîsa ji Esma Asî stranek godar bikin. Kerem bikin. Saet xweş Esma Asî dest xweş gelek spas. Belê mamoste em behsa nebatan dikin giringiya nebatan tesîreke çawa li bedena me li nexweşiyan û tenduristiya me dike. Niha ez li ser masê beybûn dibînim mamoste. Tiştê ku ez zanim beybûn beriya xwe wê ji bo rehetbûnê Ji bo tenduristiyê tê vexwarin ne wisa. Îca ez veya dixwazim ji te bipirsim, ji bo derûniya însan baştir be, ji bo rehettir be, piranî ji bo depresyonê ez bêjim, hûn kîjan nebatan tewsiyê dikin? Gelek spas. Beybûn gelekî girîng e. Vir jî heye zaten. Belê. Ev laşê meriva de yani beybûna ya cure cure hene. Yani niha tu lêkolîn bikî nav lîteraturê de zêde zêde beybûn heye. Cureyên beybûn. Esasî dibêjin ya gulan. Gulan, Mayıs papatyası. He, bele. Tirkî dibêjin. Ya gulanê de çi ye? Gorî laşê meriva yanî gorî ew ê ew lebate relaksa jiyana meriva, xeya meriva baştir dike ya ew e, ya gulanê ye. Mayıs papatyası dibêjin. Bele. Hewce em ya bikarbînin û ya tu dikarî dem bikî, gelek demkirinê de jî gelek baş e. Ya amade jî hene, yê hazir jî hene, viya jî dikarî bikî. Em viya jî dikarin tarîfekî heke hûn dikarin em dikarin tarîfekî jî bidin. Dîsa şûşekî avê bikelînin, qedehekî avê bikelînin. Qedera pênc şeş tip beybûn têxine nav, pênc şeş tip eva beybûn e. Pênc şeş tip beybûn ancî qevşekî qedera çi dike pênc şeş tip dibe. Bira têkeve nav qedera deh deqa were demkirinê. Piştra deh deqa şûnda parzûn bikî veqeçin avayî bixwî. Viya te çi çax bigînî? Xewa te wexta xewa te tê êvarê beriya razanê du saet beriya razanê tu viya bikar bînî. Du saet beriya razanê te bikar anî wî çaxî ev xewa te baştir dibe. Ya duyemîn ya heye çi dibêjin ya pişîka. Valerîna ew dibêjin ew gelekî guhekî xweş e baş e Tirkî jî dibêjin kedi otu. Ew jî lê belê hinekî tama wî nexweş e. Yani wexta tu bi kar bînî vexwî tamekî bîna wî jî xweş nîne. Lê yaliyê darûnî de gelek taybetî ye. Gelek baş e. Ez wê dikarim pêşniyar bikim. An jî tu dikarî ha bikî Melîsa ew jî Tam min ê bigotana Melîsa mamoste te got. Melîsa jî ez dikarim bêjim ya pêşniyar bikim. Îskan û nîvekî avê qedexek nîvekî qevşekî bike yanî îskan nîvekî avê te keland qevşekî an qevdekî Melîsa tevkî qevşekî beybûn tevkî nav. Eva bira deh deqa were demkirinê deh deqa şûnda ya parzûn bike avayî vexwe. Dîsa beriya razanê du saet beriya razanê tu karî bi kar bînî ew gelek baştir e. Lê xewa meriva jî baştir dîne. Hinek tişta jî xarin jî lazim e viyara. Ispanak ez bêjim. Bextenûz û ispanak jî tu dikarî bikelînî avayî vexwî ew jî yaliyê darûnî de ça depresyon tê de hebe ev lê belê şehsiyeta wî çi dibêjin wî ya kesayeta wî xirab be. Tirkî dibêjin major depresif kişilik bozukluğu. Bele. Lê wî kesayeta wî xirab bû laşê wî de wextek dinerî xew dibîne ew dibîne derdorê xwe rehet nasêne hewce yekemîn ew here psikiyatrî. Ya duyemîn wan dermanê psikiyatrî xwar ser de jî vana dikare bixwe. Xuregê de çi bike? Xuregê de silq em dibêjin ispanak, silqo ya da silq. Silq bikelîne avayî vexwe. Qedera çi qase 300 400 gram silqê xwe bikelîne. Pêşê bişo bi destê xwe hûr ke têxe nav du qedex û avê de bira bikelê. Sê deqa keliya ser de jî çi bike? Bextenûz. Qedera 15 hev bextenûzê jî temîz bişo, paxiş bişo wana ji têxe nav. Sê deqa daha bira bikelê. Ew bû şeş deqa. Şeş deqa şûnda avayî vexetine bixwe. Depresyonê re gelek baş e. An jî viya nekir. Xuregê dikare silq yan ispanak bixwe. Êvar jî van dermana bixwe wî çaxî derûnî ew daha baştir dibe. Yani ser wî jî xebat zêde heye. Lê dibêjin talû. Kurdî talû, Tirkî sarı kantaron. Talû. Ya jî ha tiştekî ha xeletî jî heye. Yani nav fîtoterapîsta da ha dibêjin ki hinek vana pêşniyar dikin dibêjin ki sarı kantaron yani talû em çawa wî vexwin. Lê belê ez tiştekî ha bêjim çawa wî çay nayê xwe vexwarinê. Ev xeletî ye. Piranî rûnê wê ekstrakta wî rûnê wî tê bûkî. Bêtir bi kar tînin ne wisa rûnê wê. Yani ewa rûnê wî bêtir tê zêdetir yani rûnê wî bi kar bînî gava tenê goya çi laşê meriv da av zêde hebe kêm hebe wana re jî baş e. Gorî birîn hebe jî laşê meriva da cîkî birîna birîn çebe tu wiya jî bi kar bînî e birîn re jî gelek baş e. Bêtir ji xwe ji bo birîna tê bikaranîn. Birîna bi kar bînî. Piştî ameliyatan, piştî birîna. Xêncî wî dikarî okalîptus dibêjin ew jî ta kurdî dibêjin ta a. Ta û ya okalîptusê jî nava lîteratûra çi ye? Ev lîteratûra îngilîzî jî bi kar tînin. Okalîptus her zimana jî dikarî bi kar bînî. Okalîptus. Dergê wî perrê wî tu bikelînî avayî bixwî ew jî gelek derûniya meriva re baş e. Lê hewceyekî êvarê jî levanta an jî bersiliv vê jî heye rûnê wî jî heye donê wî rûnê heye. Tu hewceyekî bersiliv wexta cihê radizeyî vekî rûnê wî da Emasa bire ewa hemasa hewa wî ya. Balîva Balîvî balîvî rast balîvî derkeve emasa êvarê xewekî xweş. Gorî ewa dilê meriva re jî qelbê re jî baş e. Singê meriva jî ez bêjim çi ye hene cara da pişkê de pirsgirêk derdikeve. Pişka meriva meriv nikare hilma xwe bîne xwe zêde bêhle hilde bîne wana re jî gelekî baş e alîkarî piştgirî dide ez ha bêjim. Viya bikar bîne. Hem jî dikarî leventa an jî levanta an jî bersiliv kurdî dibêjin. Viya tu ça wî jî bixwî. Te gava ça wî xwar ewa derûniya te xirab baştir kir. Xêncî wî çi dike? Kezeba reş jî paqiş dike. Kezeba reş hûn ê napirsê wê ez sat Belê, belê. Difikirim belkî were pirsandinê temaşe. Te got levanta mamoste ez waya dîsa ji te pirsim. Mesela ew melatonin heye ya can em dikirin derman weke derman em vedixwin. Mesela di nav wê de bêhna lavanta jê tê. Rast e. Yani di nav dermanan de jî gelek tê bikaranîn ne wisa? Rast e. Niha di hene dermana tiştê suriştî xozayî giha pincar dixinê nav. Lê substantê wan çi dikin? Safî dikin ewna, purifê dikin. Tixine nav. Ewa çi dibe? Ewa yaliyê detoksikasyon bijin detoxification. Yani çi dike ew jarbûna laşê meriva derdixe devra. Wiya re dibêjin detoksikasyon. Ewa çar dibe, asît dibe, baz dibe, ev yükseltgenme, indirgenme dibêjin di kimyevî de. Ev çi dike? Gava laşê meriva paxiş bû, kezeba reş paxiş dibe. Yaliyê laşa parastin zêde dibe. Nexweşiyê toksîn çiqa laşê meriva de çermê meriva de toksîna metala giranî çi bêjin kadmiyum, cîva ev tiştane heme çerm de arsenîk ewa davije devra. Ga avîte devre jî çi dibe riyê meriva de wextek dinerî hene dure dure çi derdikevine çi dibêjin girêk girêk çê dibin cana sivîce çê dibe wana davije devre toksîn toksîna davije. Yekemîn toksîn tu çiqa gezeba reş paxiş kî Û çaxî tu hem bedev dibî, hem baş dibî, hem jî westandin çi dibe laşê te de betlanî lastandin ev kêm dibe. Yani tu newestî. Ew nê westandinê de hewce tu kezeba wan reş bidî kontrolkirinê, bidî ultrasyonê gero donkirin, rûnkirin heye an tune. Yan kezeba reş ji xeynî van nebatan bi çi ew dibe mamosta bi çi paqij dibe bi kîjan nebatan? Te wek mînak te yek got mamosta her wiha kîjan nebatan bi kar bîne? Herî giran Herî muhîm, girîng ez tiştekî bêjim, miletê me, civaka me bira gişkî viya bi kar bînin. 17 hev bextenûs, maydanûs. Bextenûs, bele. Viya yê çi bike? Têxe nav qedexekî avê. Leymûnekî ji avayî bigivêşe, têxe nav leymûnekî. Qedera vira ew heye, yaban mersînî jî heye. Dê hev jî yaban mersînî bira tam bide. Yaban mersînî jî antîoksîdant e, gelek zêde ye, wisa bêjim baş e. Ne a hişkirî ne wisa a. Ya hişk, ya hişk. Ya hişk. Dikarî ya şil jî ya ew jî dikarî şil hebe baştir dibe lê ew Alaska Melaska wend herêma de tê yanî carna. Hene carna market marketa tê firotanê. Belê em dibînin. Tu ya peyda bikî bînî û ya jî dê heva têxî nav. Xêncî wî tu çi bikî te ev dibêjin deve dikenî. Kurk dibêjin kurdî. Deve dikenî jî qedera kevçikî şîrînayî tevkî nav ew jî çi ye? Dostê me kezeba reş e. Paxiş dike. Yek jî Çay kevçikî çay kevçikî çay zêdetir em bêjin sê kevçî çar kevçiyê çay an jî du kevçiyê şîrînayî tu artîşok ava artîşok artîşok kurdî tirkî engînar suyu bêjin ew jî li etara tê firotanê li berê tine ew ekstrakt ya tevkî nav ev blenderê de du deqa bizivirînî teqez du deqa bizivirînî eva zikê birçî viya de tê zikê birçî sibê zû xurînayî bikarbînî zikê birçî tê pêşî avayî vexwî Ser de ji posayê bixwî, nîv saet tiştekî venexwî. Ji ya nîv saetê ne bixwî ne bixwî, vexwî. Posa yani ew baxtenûz yaban mertemek Erê, posayê gişkî bixwî. Wî çaxî çi dibe zanî? 15 roja te devam kir. Tê 15 roja taybetî devam bikî. 5 roja tê navber bidî, 15 roja daha devam bikî. Pêşiyê çiqa laşê te de wextek dinirî riyê te birîn derketine, pişta te dixwire, wira pişik derketine, Ewa bira te netirsîne, ewa toksîn çi hebe davije devra. Piştî jî riyê te baştir, xweştir, bedeybûn, tiştekî rindtir tê holê. A ew çiqa toksîn hebe laşê meriva paxiş dibe, baştir dibe. Carekî daha bêjim, cardekî daha bêjim bira bîr nekin. Bextenûs hevde hev. Hevde hev, belê. Yê çi bike îskanekî, qedexekî, ancekî şûşekî av, Leymûnek jî bigivêşe nav, têxe nav. Çi bike deve dikenî kevçikî şîrînayî deve dikenî têxe nav. Yê çi bike kevçikî sê çar kevçî jî artîşok yanî dikare tevke yanî engînar awa engînar. Yê vana têxe nav dê hew jî yaban mersînî têxe nav. Blenderê de ev ê du deqa bizvirîne pêşî avayî vexwe paşê jî posayî bixwe. Mehekî berdewam bike. Mehekî şûnda here kontrol kirin gelek kezeba reş de don rûn heye an tine. Paxiş teke rind paxiş dike. Yani ê ku nexweşî wan re heye karin vaya bikin mamoste? Herê herê. Ev xwarin e. Eva çi ye zanî? Ez ha bêjim artîşok hewce her tim yani laşê meriva de awayî meriv vexwe. Wexta te awayî xwar ewa yaliyê hûrê de jî baş e. Roviya paxişkirina yani flora roviyê flora gava xira bû xira bû wî çaxî jî nexweşî derdikeve. Dibêjin mêjiya duyemîn e. Mêjiya duyem çi ye? Rovî ye. Eva hene yanî melatonîn, serotonîn zêdetir sentezkirina wan mêjî li roviya de zaf ew e taybetî ye. Yani tu ew ne tu wexta qebzetî laşê wan de çêbe tu lêkolîn bike taybetmendî wan de roviyê wan de pirsgirêk heye flora rind nîne. Flora xirab ye, mîkrobiyata xirab ye. Gava flora mîkrobiyata xirab e û çaxî pirsgirêk tê holê. Belê, belê saet xweş mamoste. Îca ji xeynî van nebatan ana dema ku zivistan tê mamoste kelem derdikevin, silq derdikevin. Yanî ez bêjim gihayên zivistanê derdikevin em wan xwarin em wan çêdikin. Îca di nav van xwarinan de kîjan tewsiye dikî ji xeynî ev nebatê ku tê kelandin weke xwarin ez bêjim yanî. Tivir. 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 Tivirê reş tivirekî ez ça bijim 100 150 gram ortayê qulkî. Êvarê hingivê xwe hinekî ortayê qulkî binî de jî derzîkî lêxî derzîkî lêxî bira hingiv jor de were. Piçkek jî nîv leymûn jî avayî bigvêşî dayînî sibê êvarê de hemasa tivirê te ortayê qul kiriye piçkekî. Jor de leymûnê xwe hingivê xwe jî dayîdinî binî de jî îskanek şûşe heye ewa heta sibê hemasa çi dibe hemasa nuqut nuqut tê. Piştî sibê zû tu ya vedixwî. Ew zivistanê çi dibe zanî? Laşê meriva hês dike. Pergala ümîn sîstem dibêjin. Pergala wî ümîn sîstem, tirkî dibêjin bağışıklık sistemi. Ew gelekî hês quwet dike. Ya liyê kokê, ya liyê ez bêjim ewa ji berjêr dike. Şew yan tu grîbî, enfeksiyonî an jî nezde û jî şewbî çi kîjan nexweşiya be laşê meriva de gelekî paxiş dike baştir dibe sad bijim û ya Xêncî wî pincara sor, kırmızı pancar dibêjin tirkî, ew jî antîoksîdanta wî gelekî girîng e. Yani hundirê wî de çi bêjim vîtamîna danzdeh heye, vîtamîna B yek ya B yek du du sisê şeş danzdeh tê de heye. Dîsa vîtamîna C tê de heye. Askorbîk asît em dibêjin heye. Çi ye tê de hene tişte sîtrîk asît lê gelekî girîng heye. Vana de zêdetir ev tiştê Gorî laşê meriva de gelek feyda kêr dibe. Tu wana bixwî ew zivistanê gelek baş dibe. Xêncî wî li zivistanê jiyana meriva de qerenfîl û dîsa tarçin ev gelekî girîng e. Ez ha bêjim tiştekî formîlasyonekî macûnekî bêjim bira miletê me civaka me vî macûnê zivistanê Macûna zivistanê em bêjin. Macûna zivistanê bi kar bînin baştir dibe. Gorî laşê wan ez ha bêjim kî hûn jî bi kar bînin. Yê çi bike, 250 gram hingivê xwe an jî nîv kîlo dikarî kîlokî hingiv jî amade bikî. Hingivê xwe tê hingivê suriştî nek petek, hingivê ew petekê derxistine suriştî xozayî kîlokî nîv kîlo jî dikarî bikî. Ez ha bêjim 250 gramî ez ser 250 gramî herim. 250 gramî tê hildî kevçikî şîrînayî tê çi bikî eger tansiyon tune be zerdeçal tê bikî. Kevçik şîrînayî tê çi bikî zencefîl. Tê tevkî. Kevçikî şîrinayê tê çi bikê karanfîl tevkî. Kevçik şîrinayê tê filfil. Kevçik şîrin filfil hinekî zehmet kevçikî çay tê filfil. Karabîber kevçikî çay. An jî hinek qeda pirsgirêk hemoroîd hebe bira filfil karanfîl ew çi bikin karabîber tev nekin. Karanfîl tev bikin. Kevçikî şîrinayê te darçin kire nav tê çi bikî propolîs. Lê ev dostê me ye. Hingivê de propolîs çi ye? Wexta moz mêş Hingiva dikin propolîsa xwe çi dike ew antî vîral, antî bakteriyel ew tişta derdorê dijmin bira neyê wana propolîs tê sentezkirinê. Propolîs jî wiya hinek çi dikin li laboratuvarê de viya dixine avkî li ser alkola xwarin nek alkola heram. Wiya de çê dikin ewa delûte dikin yanî avê dixine ewa ewa ça dibe nota vê rengî tê dibe. Ewa hazir jî tê firotanê Yek kevçikî şinay jî wî propolîs têxe nav, leymûnek jî avayî bigivêşe têxe nav, heke reşreşk hebe çorek otu dibêjin û ya jî tevkî nav, macûnekî gelekî girîng, gelekî parastin li bêlê tu bixwî hem nexweşî çêna yan laşê meriva de parastin nexweşî daha kêm dibe. Hem jî hêz dibe, quwet dibe, pergela laş jî baştir dibe. Yani ev formula ku te da bi çiqas hûn gufre min çêkim mamosta nîv kîlo an kîloyek farq dike gelo? Gorî kîlokî kîlokî em bêjin tu kîlokî çêkî keçikê xurek. Kevçê me em bikin du cara ca. Erê du cara. Ya çî şinê du cara. Ev tarîfa ku te da em karin bêjin ji bo nîv kîlo. Erê nîv kîlo lê te eva çêkir. Dê rojê danê carekî Kevçikî şîrinayî bixwî ha. Ema ema so werî hemen heman bixwî na. Û çaxî ew zerarê bide te. Danê carek tê bixwî. An sibê zû te teştiya xwe xwer du saet şûn de dikarî bixwî. Eger hûrê te de pirsgirêk tune û serî gastrût û reflû tune be û çaxî tu dikarî zikê birçî bixwî. Ha gava dinê te got şekrê re em ê tarîfekî ça bidin. Şekir evet. Laşê mereva de şekir formûlasyonekî gelekî taybetî ez viya bêjim kî wexta te ceriband ew jî berjêr dike teqez ha bêjim ese berjêr dike. Dê ça bikî mastê xwe qedera haqa mast yan jî qasî. Şûşekî mastê hildî. Ê ku me çêkirine wisa mastê li malê. Qatix jî dibêjin. Heremê Serhatê em Agirî dibêjin qatix. Hûn dibêjin mast. Heremê Kurdistan qatix dibêjin yê dinê mast dibêjin cure cure. Ez ha bêjim kî te kevçikî çap kir kevçikî çay tê çi bikî? Zencefîl têxî nav. Kevçikî çay zerdeçal têxî nav. Tê kev Kevçikî çay çi bikî tê reşeşk bi xwe têxî nav. Kevçikî çay mahlep, mahlep cikî fekî ye. Fekî ye gelekî girîng e lê fekî ye şekerê meriva jî berjêr dike. Deh ne niqut propolîs tê têxî nav. Kevçikî şînay tê darçin, kevçikî şînay jî qeranfîl têxî nav. Ev ê tev li hev kî. Sibê zû kevçik şînay, nîvro kevçik şînay varê kevçik ew şekerê xwe pêşê bipîvî. Piştî wî şekerê te ez bijim du sud e, du sud 50 ye. Ev ya bikar bîne êvarê dîsa bibî teqez wê bikeve. Êk însûlînê jî bikar tînin karin veya ev formulê bikar bînin ne Karin bikar bînin. Tansiyon û tansiyona zêde hebe zencefûl zercetal tev neke yê dinê tev hevke baştir dibe. Dîsa eger viya nekir ya mamoste em ha van tiştana nikarin bibînin em ha zêde ne tiştekî formûle sinekî kurtayî bêje ez wê ez bêjim. Belê em wê ez bêjim paşê derbasî müzîkê bin. Rûnê reşeşk. Rûnê reşeşk çörek otu ya dibêjin. Belê. Belê kerem ke mamosta gelek spas dikim. Belê Esma Asê em ji te staneka xweş dîsa godar bikin kerem ke. Şikete zivistan e. Esma Asî dest xweş gelek spas dikim mele te ava. Belê mamosta çend pirs hatine beriya ku programa xwe em dawî bikin wan pirsan jî ji te bipirsim. Mihemedê Axtepî mesajek ji me re şandiye dibêje mirovekî me nexweş e ji kerema xwe dermanê kuahê çi ye? Kuah nexweşiya kuahê. Belê ji bo wê dermanek xwestiye ji we. Kuahê re Panax ginseng heye. Panax ginseng. Panax cins. Ginseng ya da ginseng. Belê. Lê ser vî zaf xebat heye ewa tibba gelemperî de Panax ginseng zaf tiştekî baş tê holê. Yê çi bike kevçikî çay Panax ginseng toza wî nota zencefîl û zerdeçal not tanê wî ye. Havlucan dibêjin havlucan gorî havlucan ra dişibine hev. Lê gerekî here etare wî Eger naskirî be, bêje min ra Panax ginseng bide bira. Yani weke dermaneke an jî Dermanekî ça weke nebateke tiştek Nebat e, lê ser wî niha ekstrakt jî derman jî çêkirine, dermanê suriştî jî çêkirin, nota heba jî xurt dikî ve dixwî. Lê ez yê ne derman bêjim yanî bi tablet jî hatiye çêkirinê. Yê çi bike kevçikî çay Panax ginseng, kevçikî çay catirî, Kevçikî çay giha gevrîk yanî ada çay yê çi bike vana tev li hev ke. Kevçikî çay jî yê çi bike reşreşk. Vana tev li hev bike têxe dîsa mast mast kevçî masta hemasa yê buxe. Çiqa qasî îskanekî masta qereviya bikarbîne rojê du dana buxe baştir e. Ya duyemîn xernûf. Xernûf dibêjin kurdî xernûf, tirkî dibêjin keçi boynuzu. Keçi boynuzu. Ya qedera şeş heft hev xernûfa keçi boynuzayê hûr ke, hûr ke, qede qedeh nîvekî avê bikelîne wana têxe nav bira heft heşt û deqa heft an jî heşt deqa bira bikelê. Gava şîre germî bû veqetîne avayî vexwe. Ha ji bo kuhakê gelekî. Kuhak gelek baş e. Belê. Paxiş dike yanî. Saet xweş mamoste. Pirsek hatina hatiye dibêje dema ku zivistan dest pê dike cî de di bedena min de enfeksiyon çêdibe. Gelo ji bo li hemberî enfeksiyonan ez baştir bibim divê mamoste çi tewsiye dike? Rast e. Me formulasyonekî got li gorî edap enfeksiyona de gelekî baş bû. Lê em tiştekî daha bikar bînin baştir dibe. Yê heft hev Gihayê reş. Gihayê reş. Gelekî ça bijim taybetî gihayê reş da mesela ev edaba da gelek baş e. Wî lîmon melîsa tev li hev ke şeş heft hev gihayê reş karabaş tirkî dibêjin navê tirkî karabaş otu. Pênc şeş hev gihayê reş karabaş qevşekî qevdek jî melîsa tev hev li hev ke. Îskan nîvekî avê de şûşe nîvekî qedeh û nîvekî avê de Bira pênc şeş deqa bikelê. Şîrê germî bû veqetîn avê avayî vexwe. Ev ya yê mehekî bikar bîne êvarê beriya razanê du saet beriya razanê yê viya bikar bîne. Baştir dibe. Ewa yalî kêm da laşê wî da. Ya heke viya nikare bike porteqalê nergîzê dibêjin aynı safa vir jî heye. Aynı safa. Aynı safa, aynı safa porteqalê nergîzê. Viya Gelek edeba de, kêmba de, laşê meriva de enfeksiyon hebe ev jî gelekî girîng e. Gorî xêncî wî ev çi dike laşê mîdê meriva de user û gastrit û reflû jî hebe vî derman e. Eva musîlaş dike. Musîlaş çi ye? Musîlaş wexta behra spî, behra reş de tiştekî ser ava avê digire ya hat bijin musîlaş. Eva viya jî wexta tu ava vî bikelînî bixwî ev jî hûrê meriva de, mîdê meriva de, laşê meriv de musîlaş dike. Ser birîn çi digire digire. Birîn binî de hêdî hêdî dikelê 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 pak dibe. Seba wî em viya dikarin pêşniyar bikin. Yê ça bikarbîne şûşe nîvekî ava xwe bikelîne qedera 5 û 6 lib an jî qevşekî portakal nergîzî aynî safa têxe nav bira an deh deqe were demkirinê an jî pênc şeş deqe were çi bik bikelê. Pişt ra veqetîne sero germî bû veqetîne avayî bixwe. Ew gelek baş e. Ez sa pêşniyar bikim kurtasî sa bêjim. Belê, saet xweş mamosta pirsê me ser serê hevdû tên em bi kurtasî wan bersiva wan bidin. Ji Agiriyê mesajek hatiye dibêje kirka min gelekî têşe û di van rojan rojan rojên dawî de jî ji mîda min xwîn tê dibêje. Dibê ez bibore mamosta ez bê xwîn tê dibê mîda min dikele. Têşe. Dibe gelek ji bo hem ji bo qirika min hin ji bo mîda min rehettir be dibe ez çi bikar bînim. Hewceyekî yekemîn here pizîşka doktora yê hindir da ya dahîliye li endoskopî bigire mîde xûn bûn tiştekî ez ha bijim kî carna xûn dibe mîde dibêjin kanaması. Lê ew tiştekî tehlûke ye. Hewceyekî pêşî here pizîşka doktora wî bira ewa gastroenterolog lêkolîn bike heger xortimê bawje endoskopî bike wir çi he çi tine û ya bide kontrol kirin. Cisa ez cişa tarîfekî bêjim gorî heta çû pizîşka doktora hem qirka wî ra lazim e hem jî hûrê wî ra lazim e. Qirkê de taybetiyê çi bike? Bi giha gewrik ada çay. Sadece bi ada çay. Yê çi bike û îskanekî ada çayî bikelîne, qevşekî têxe nav, bira pênc-şeş deqa bikelê, keliya, saro germî bû, şîre germî bû, veqetîne, avayî vexwe. Belê, saet xweş. Nîvê wî jî dikare gargara jî bike. Ebe gumecî na, gava dinê me tolik tev nake wî ya. Ya dinê jî, dîsa tiştekî daha taybetî bêjim ew jî gelek baş e. Yê çi bike qedera neh deh nuqut propolîs tev îskanekî avê bike. Viya hîdî gulm gulm vexwe baştir dibe. Hûr ra yê çi bike? Hûr ra jî ev çi dibêjin çiha, toxmê çiha. Toxmê, toxmê çiha bi toxmê keten jî dibêjin. Ew yê çi dibêjin? Firkirk dibêjin, kirkirk hûn dibêjin cana. Yek kirkirk jî tê gotinê. Her em de cuda cuda dibêje. Latînî ez ha bêjim gelemperî kurdê me çi dibe kirkirk dibêjin. Belê. An jî keten tohumu dibêjin. Yê çi bike kevçikî çay yê çi bike çiya toxmê çiya çiha. Belê. Kevçikî çay toxmê toxmê çiya kevçikî çay jî yê çi bike toxmê keten kirkirk. Ke tev li hev ke yê têxe mastekî Dîsa ke îskanekî mast e û ya jî zikê têr buxe baştir dibe. Yek jî formülasyonekî dîsa hûr re bêjim qewşekî beybûn. Qewş yê çi bike? Qewşekî jî ixlamûr, qewşekî jî gezgesk tev li hev ke qedex û nîvek îskan li nîvekî avê bikelîne wana têxe navbira 5 deqa bikele. Şîre germî bû, saro germî bû, veqetîn avayî bû xe, zikê têr. Belê, saet xweş. Belê. Pirsek hatin hatiye dibêje kurê min saleka kurê min dikuxe. Doktorek dema ku ez wî nebir dibe hê jî derbas nebûye divê me çi bikin? Hîro yê bikar bîne. Hîro yê ça bike? Kokê re zaroka re me tarîfek jî gotibû em dubare bikin. Hîro Yê pênc şeş hev hîro hat mî çiçeyî tirkî dibêjin. Eva hîro ye. Yê viya ça bike? Îskanekî çi bike? Îskanekî şîr bikelîne. Şeş, şeş hev hîro têxe nav. Bira sê an çar deqa bikele, zêde nekele bira. Hmm. Keliya. Paşê yê çi bike? Ya veqeçîne, parzûn bike. Hingivê siruştiyê tevke nav hingiv. Ew ê baştir be. Heke şîr nexwe heneka da galaktozemî ew heye laşê wan da laktozemî dibêjin şîr nikare bixwe. Gava şîr xwar hûrê wan dêşê. Wana da yê avê de bikelîne. Wî çaxî yê pênc şeş heb hîro hilde îskanekî avê de pênc şeş deqa bikele şîrê germî û avayî veqete mehekî berdewam bike. Deh roja şûnde hêdî hêdî kêm be. İnşallah. Dîsa dermanê tibî jî dikare bikar bîne hem wana hem wana her dika jî dikare bikar bîne. Belê saet xweş mamoste gelek pirsên me hebû lê mixabin temaşevanên me herî dawî pirsên xwe şandin. Programeka din înşallah me dîsa bersivan bidin. Gelek spas dikim mamoste ji bo agahiya te ji bo mêvandariya te. Profesor Doktor Halît Demîr akademîsyen û fîtoterapîst mala te ava mamoste. Herî dawî tê qurtasî Ji min re ji temaşevanan re çi bêjî? Miletê me civaka me zivistanê ev tiştê me gava got nebati vana yekemîn tiştê hêşînayî bira zêde têxine laşê xwe. Hinekî asît xwarin vexwarina asît laşê xwe de kêm bikin. Asît laşê meriva de nexweşî çê dike. Ez wiha bêjim. Asît çi de heye wiha bêjim xilas kim. Zêdetir goşt de zêde heye. Goşt wexta te goştê xwe xwar lê bi goşt nabe. Tê zerzevat jî yan sebze û mêve û jî laşê xwe de bi kar bînî, bixwî, vexwî, sofre her tim sofra te de ew hebin. Jiyanê de baştir dibe, peşerojê de miletê xwe re silav, rêz, hurmet. Gelek spas dikim mamoste. Stranbêj Esmanûr Asî dest xweş, sata te xweş. Muzîkjen Alî Ekber Ergün, Muhammed Ridvan Irga, Saîm Erten gelek spas. Temaşevanên ezîz em hatin dawiya programa xwe. Sibê dîsa heman saetî de saet deh û nîva em ê li vira bendawe bin. Bimênin xweşiyê de xatirê we. Ser mela werdane her du lew sor kirin Nesrîn keç axa ye bir çaw reş û tarî Ser mela werdane her du lew sor kirin Nesrîn keç axa ye hewar Nesrîn o ke şekre şêrîn o ke Derdê te wez heliyam heycana dihoke Hewar Nesrîn o ke şekre şêrîn o ke Derdê te wez heliyam heycana dihoke. Nesrîne por berda, cote çava kilda, dilê wî şekir e, tirek dilê min da. Nesrîne por berda, cote çava kilda, dilê wî şekir e, tirek dilê min da. Hewar Nesrînoke, şekirê şêrînoke, derdê te wes heliyam, heycana dihoke. Hewar Nesrînoke, şekirê şêrînoke, derdê te wes heliyam, heycana dihoke. Hewar Nesrînoke, şekirê şêrînoke.